Rastî jî pêvajo êdî rojeve lûtkeya bilind ya NATOyê hinek derketibû pêş di van demên dawî de. Çav jî her li wê bûn ku piştî lûtkeya bilind ya NATOyê êdî li Tirkiye di derbarê pêvajoyê de wê gavên çawa werin avêtin. Herî zêde jî behsa qanûna çarçove tê kirin taybet ji aliyê rayedarên devletê û taybet berpirsên AKP ve ev xal herî zêde jî ku di nîvê meha tirmehê de qanûna çarçove êdî werê meclîsê balkişandibûn ser wê. Beriya ku em biçin wê ez dixwazim vê bipirsim destpêkê di qonaxeke ku tê payîn gavên qanûnî werin avêtin herî zêde behsa vê tê kirin. Ji 24 Gulanê ve bi îmraliyê re tu tekilî naye danîn. Ne ji aliyê şandeya Dem Partiyê ve ne jî ji aliyê parêzeran ve di vê demê de ji aliyê şandeya Demê ve ya ku îmraliyê serdan ji bo serhildan bike ti ji bo rayedarên AKP yan jî ji bo rayedarên devletê ve selêdan hatine kirin ku biçin îmraliyê bersivek dûr de hatiye dayîn eger selêdan hatibe kirin ev bersiv neyniye ereniye. Ji 24 Gulanê heta îro tatî navbera Parame û Grava îmraliyê bi Rêzdar Öcalan re heta niha çênebûye. Şandeya me serlêdanên xwe kirin, gelek cara kirin lê vegerek erenî heta îro jî negihaye şandeya me weke bersiv em bêjin. Weke mîna hin nûçe derdibêjin rojên pêşiya me de wê hin hevdîtin navbera şandeya îmraliyê ya partiya me û Grava îmraliyê de bi Rêzdar Öcalan re bên kirin. Ya rastî çavkaniyên we vê yekê ne emin ev nûçeyên henê ji me dernakevin ji ber ku tiştek welê hêne xuyaye ji ber ku bersiv hê negihaye şandeya me ya îmraliyê. Ev yek ya serlêdanên parêzêra jî heye. Ji bo rêya giştî jî da baş fêm mijarê fêm ki serlêdan tê kirin bersivek erenî nayê dayîn. Serlêdan tê kirin lê hê hevdîtin çênebûye û plansaziya ve hevdîtina jî nîne. Ev tê çiwa tê bê bersiv mayîn bersivek ne ereniye. Ev rewşekî bi guman nîne ku pêvajoyekî wisa de herî zêde behsa qanûna çarçove tê kirin pêvajo wê nexe xeterî. Em jî wê dibêjin, em dibêjin vê pêvajoyê de tişta herî girîng ew e serî de heta niha em dibêjin rolek ev qas girîng Rêzdar Öcalan dileyîzê bangawaziyek ev qas dîrokî kiriye 27 Sibata 2025 wê jî aşitiyek mayînde ji bo çareserî demokratîk divê deriyê Grava îmraliyê vebin divê şart û mercên Rêzdar Öcalan jî şart û mercên azad bin ji ber ku divê seran ser ew bi xwe hin têklatiya danê deqene bikarbe vê pêvajoyê bimeşîne. Ew bi xwe jî peyama xwe ya bi Grava îmraliyê de dema hevdîtin bi şandeya me re kirî ji pêşiya vê di sê heyva ew bi xwe jî vê peyamê gihand raya giştî bi nivîsandî jî hat belav kirin got ez dixwazim derfet û îmkanên ku ez bikarbim têklatiyê bi raya giştî re danim ew derfet çê bibin. Hûn jî dizanin car bi car em jî peyamê wî parve dikin dema peyamê wî ji aliyê şandeya me ve tê gihandin û em wa jî parve dikin hem bi nivîsandî me hem awayê dîtir gelek cara me gotiye ev derfet çê bin ji xeynî wê jî pincî roj nexeberstandina Grava îmraliyê nexeberstan ji Rêzdar Öcalan fikr û gumanên ne baş zêde dikin em bêjin. Ji xwe hîvî û bawerî ji ber ku heta niha gavên şêmber kêm hatine avêtin nexurtin. Divê mirov vê lewastir neke, qestir neke, xurttir bike, qayîmtir bike. Sereke tişta tam jî bihatan wê mijarên biborînin salek ser yazê tirmehê re derbas. Yazê tirmeha 2025 rojekî dîrokî bû ku çek hatin şewtandin. Ev salek gelo heba hat kirin yani ev salek ji ber ku gavên pêwîst nehatin avêtin wisa tên îrxandin? Em nikarin bêjin ev sala bûrî vir tûvala bûrî bêmane bû
bêwate bû, dema hin hevalên me şîrove dikin û dibêjin ev sala borî baş nehat nirxandin, hat hebakirin, bi vê gotinê jî hat nirxandin. Ev nayê wê watê ku ev sala borî de tiştek nehatiye kirin. Em dixwazin vê yekê bêjin, gelek tiştên dîtir metkarî em hevdûre bikin û pêvajoyê bigihînin astek dîtir. Ji ber ku her wext hindakirinek rîska zêde dike. Her wext hindakirinek hêviya lewastir dike. Her wext hindakirinek piştgiriya raya giştî kêmtir dike. Em naxwazin wext hinda bibe îca. Ji ber ku gelek êşên mezin hatin kişandin. Hem ji aliyê civaka Tirkiye ve em bêjin, hem ji aliyê Kurda ve gelek tiştên xirab hatin jiyandin. Em dixwazin dawî li va tişta bînin û em dibêjin çi jiyanek nû wek hev û hevre jiyanek azad ava bikin. Divê em wextê xwe bêhtir, karûbarê xwe bêhtir li ser vê navarokê biborînin. Lê dema em dinêrin weke mînak. Yazdehê tîrmehê siba yazdehê tîrmehê salvegera çekşewitandinê. Salek serde borî çi hat heba kirin. Mesela em wê gotinê bêjin. Heta niha yasayek dikaribûn derxin. Ne wê? Çil pêşiya we weke em bêjin pirsgirêk hebû, weke müşkile hebû, weke tiştek nebû. Ji ber ku kesên ku çekê xwe şewitandin, gotin em amade ne? Ji bo vegerê jî em amade ne? Ji bo siyasetkirina demokratîk jî em amade ne? Ji bo karanîna rê û rêbazên nû, ji bo tekoşînek nû em amade ne? û em dixwazin vê tekoşînê bê çek rê û rêbazên nû û Tirkiye bikin. Raya giştî jî raya Kelem. giştî jî biborînin, raya giştî jî herî zêde vê merak dike çi li pêşiya qanûnek çarçoveyê ku herî zêde behsa wê tê kirin, çima di demên xwe de yan jî demên borî de dikaribûn derxin, çi li pêşiya wê asteng e, na herî zêde jî ev tê merak kirin û kes tiştekî nade xuya kirin. Dibe desthilatlar vê bersivê bidin, tişta em dibînin tiştekî ku astengî derxê pêşiya yasaya em bêjin çekdanînê, ne tenê mesela çekdanînê ev. Ev vê bibe destpêkek ji bo hin yasayên nû, ji bo hin mekanîzmayên nû wê pêvajo bigihe astek dîtir piştî ku ev gav bê avêtin. Divê lezgînî ev gav bê avêtin. Xwestina me ev e, ısrara me ev e. Ji ber ku em dibêjin ev derfeta dîrokî ku niha derketiye pêşiya me çiqa qayîm bibe û ew qa baş bibe. Hem ji bo berjevendiya hemû gelên ku Tirkiye dî, hem jî wê Tirkiye bibe welatek mînak li rojhilata navîn ji aliyê demokratîk bûnê ve. Ji ber vê yekê jî ev yasaya henê gelek girîng e. Ev tiştê henê ne hesanîne, weke hûn jî dizanin. Gelek kes û derdor belkî bixwazin pêşiya bigirin. Yek jî tekoşîna me ye jî em dizanin ku şerûn heta niha ji xwe re dinyayek ava kirine û ji nava wê dinyayê de jî mixabin hin têklatiyên xirab û rizandinê jî çêkirine. Ew dixwazin bibin asteng, em wê dizanin. Em zanin ku hemî kes ne amade ye ji bo levhatinek mayînde, ji bo levhatinek birûmet, ji bo levhatinek ku ti alî pê neêşe û hemî alî xwe nava em bêjin baweriyek xurt de bikarbê dixwazin. Em dibêjin ne ef ne poşmanî, ne hewcê gotinê welê ye. Ev tiştê henê bûrîn, heta niha ev rê û rêbazên henê kar anîn û ti encam jê nestandin. Piştî îro divê em nêskatiyek nû derxin hol. Ev nêskatî jî dema aliyek diguherê aliyê dîtir nabe jî yani ev ne xwezayî ye nabe weke xwe bimîne û qet ne guherê û tenê guhertin û gav avêtin ji aliyekî were.